هفال كيا او كي او كيا او كيا او كاجي من رب بيجي كيا او شمال من دنيري كيا او هاي كيا او هرجارز لدنيري او جيل من دنيري Ez bi hevalan li derve bûm Muzik bilind bajar tijî bû Di nav mirovan de min ew dît Çavên wî rast li ser min bûn من got heval tu nazdeki Wê kenî belki ez dizanim min got Navê wî çi ye bibêje Got hêdî ew tevê dere تسكني Ez nezik bûm wel min dît Wê çavê xwe zû vegerand Min kenî û got di dilê xwe او جي من دي Niha baş e tu çimal min dinêrî Çimkî tu jî li min dinêrî ki go ez li te dinêrim Çavên te pir bawerî bi xwe heye belkî Kiya ew kiya ew Niha li ber min rawesta kiya ew kiya Tu ew jî kire dipirsî kiya ew Ezim çimal min dinêrî Ji ber ku tu jî li min dinêrî Hey! Kiya ew kiya ew kiya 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 Baş e Navê te çi ye? Pêşî tu bibêje Na min pirsî û ez bersiv nadime Wê demê ez diçim bisekine Çi ye? Îro em nas bikin hev belki Kiya ew kiya ew êdî em dizanin kiya kiya ew kiya Yeşev te spêka çîrokê ye min got kiya ew Niha tu dizanî kiya